Bi rêya Skype'ê ji Şehba Zeyneb Xelîl rêvebera rêxistina Sara beşdarî bultena me dibe. Birêz Zeyneb dema te baş be weke di raporê de hate diyarkirin ku çeteyên dewleta Tirk destpêka vê mehê êrîşeke zayendî li dijî zarokeke 13 salî pêk aniye ji xwe beriya wê jî bi demekê tecawiz li zarokeke 10 salî her wiha zarokeke 14 salî li Efrînê hatiye kirin ji bo rêgirtina li ber van sûcan weke rêxistina Sara çi kar û xebat kiriye gelo we doz li dadgehan vekiriye? Em bi xêrhatinê we dikin em jî li derê li Şehba em wek rêxistina Sara em li derê em dibînin ne hev bi cora yekê ye ne o dudiyê ye her tim li dijî zarokan yanê bûyerên tên kirin ti kes qebîl nake yanê ne di dîroka de çêdibe ne li her derekê çênabe bes bi ser zarokên me yê Kurd vê tiştina çêdibe. Em wek rêxistina Sara yanê em dibîsin li ser zarokan vê bûyerna tên çêkirin û mafê zarokan ti kes yanê mafê zarokan naparizê. Kanî munazameyê mafê zarokan diparizin. Ma qeh mafî vê zarokina jî tune ne. Ma zarok bi xwe çi ye? Zarok xwezayî ye, zarok tebîet e, zarok tiştê herî şîrîn e, tiştê mero pê bandor dibe ye. Ma vê dijmina jî hatî li ser Belê birêz Zeyneb ez dixwazim di vir di vê pirsê bikim te behsa rêxistinên parastina mafê zarokan kir. Gelo wek rêxistina Sara têkiliya we bi rêxistinên navdewletî ji bo parastina mafê zarokan re heye we dosya derbarê van kiryaran de ji wan re rê kiriye? Me heya niha tişt mabînê me wan de tişt çênebiye bes em li vir li Şehba wek dixyanî me de wek meş em pê re dibin yanê em çalakiyê xwe bi dor dixin bes ti têkilî mabînê me wan ve mafê zarokan de tune ye heya niha yanê tiştîn çênebiye mabînê me û rêxistinê mafê zarokan. Belê birêz Zeyneb ji xwe beriya demekê jî jinek bi navê Ûfê li Efrînê hate kuştin. Ji xwe çeteyên dewleta Tirk zêrê wê dizîn, mala wê talan kirin û ew kuştin. Lê li gorî agahiyên hatin wergirtin dibêjin dadgeha çeteyên dewleta Tirk kujerê Ûfê berdaye. Li hember vê yekê hûn çi dibêjin? Rast e, ew jî demeke jinik hat kuştin ji bo zêra û ji bo her tiştekî xirab yanê. Jinik jî li mala xwe bî, li ne qurbî ji kesî bîyo ne ew qurbî ji kesî bîyo. Li mal e, tên malê de lê dixin, dikujin, zêrê gengê dibin, malê dişewitînin. Ma konî, ka mafê van jî? Mafî vê jinê no jî qet hene ye. Em li derê wek jin yanê çi ji pençê me tê der em dikin. Em dîsa me di xiyanî dan, me meş çêkirin. Bes ne ew jino tenê bî jî berî wê di nefs wê mehê de dîsa zarokek dîsa 8 salî bî, dîsa zarok jî tecawuz kirin, zarok jî yanê astengî bî. Yanê her tim em dibînin di Efrînê de astengiya li ser jin û li ser zaroka dike û ti kes jî heya niha ti kesî de nekirî, ti kesî bersivî vê dijminî nedayî. Belê hûn weke rêxistina Sara ya têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan li Şehba ji bo van dozan bangê we çi ye û hûn ê çi kar û xebat di demên pêş de ji bo rêgirtina li ber van sûcan bikin? Wek rêxistina Sara em li derê em ê têkiliyê xwe bi munazemetê mafê zaroka û mafê mirovan re çêkin ber ku vê tişta ti carî din dubare nebe di nav me de lê ino her tim dubare dibe. Yanê mehe mehe em dibîsin û tê ser ziman ino li ser jin û li ser zaroka vê tişta çêdibe di nav Efrînê de. Yanê ev jî yanê ti kes qebîl nake. Em wek jin, wek rêxistinê Sara, wek her jinik di derê de bê ez Kurd im vê tiştê Qebîl nake. Em dijî vê tiştî ne. Em yenê yenê çi ji me dixwestin em ê bibin. Em ê li çekin em ê dixwîniya bidin. Bi hûy vê tiştî werê sekinandin û em ê têkiliyê dixwe jî yanê bi munazemet di Ewropê re jî çêkin. Belê gelek spas Zeyneb Xelîl rêvebera rêxistina Sara ya Efrîn Şehba ji Şehbayê beşdarî bultenê bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.